Di mijareke din de Azad Osman û Ela Îbrahîm ku di 12 Cotmeha 2019 de ji aliyê dewleta Turk ve hatibûn girtin, piştî heft salan hatin berdan. Di çarçoveya peymana 29ê Çileyê de heta niha gelek şervanên Hêzên Sûriyaya Demokratîk Qesedê ku ji aliyê çekdarên hikûmeta demkî ya Şamê ve hatibûn girtin, hatin berdan. Lê serpêhatiya Azad û Ela Îbrahîm cuda ye. Di nehê Cotmeha 2019 de dewleta Tirk û çeteyên xwe êrîşî Serêkaniyê kirin, her wiha li gelek cihan rê girtin. Kesên dihatin û diçûn jî digirtin. Azad û Ela jî di 12 Cotmeha 2019 de dema dixwestin derbasî Tebqayê bibin, li Silûkê ji aliyê çekdarên dewleta Tirk ve hatibûn girtin. Piştî heft salan di hevdê Tîrmeha 2026 de hatin berdan û şevên din gihiştin malên xwe yên li bajarê Qamişlo. Her du dîlgirtî di nava şahiyên girseyî de hatin pêşwazîkirin.